3 ayında bölgede bulunan cezaevlerinde hiçbir gerekçe gösterilmeden Komela mafê mirovan îhadê rapora xwe ya sê mehan a binpêkirina mafê mirovan eşkere kir. Rapor zêdetir balê dide ser binpêkirina mafê mirovan li Herêmê taybet yên demên qedexê û operasyonên ku bi mehanê dewam dikin. Li gorî raporê di nav sê mehan de li navçeyên û li bajarên Herêmê ku taybet ên qedexe û operasyon hebûn, 97 polîs û leşker her wiha 126 şervan di pevçûnan de hatine kuştin. Di nav sê mehan de li navçeyên ku qedexe hebûn 279 kes ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatine kuştin û 1105 serdegirtin çêbûne. Rapora îhadê de tê gotin 95 zarok jê di nav de 2274 kes hatine desteserkirin, ji nav wan de 30 zarok û 547 kes hatine girtin. Rapor balê dide ser pilotolojiya ser jin zarokan her wiha rewşegirtiyan û zext û zoriya li ser çapameniyê û îfadekirina Ramanê. Serokê îhada Amedê Racî Bilîcî ji bo dengê Amerîkayê raporê şîrovek kir. Wî got heta şer û qedexe neqede binpêkirin jê ê bidomin. Em lê direnin pêlêkirina mafê mirova gelek zêde bûn. Yani ji kuştinê bigire yani em bên binçakirinê îşkence û komkujî û em bêjin sürgûn û li ser girtîgeh li ser jinê li ser zaroka û li ser fikr û ramanê li ser çapemeniyê li ser çapemegera gelek zêde pêlêkirin çêdibe. Ev jî bi rastî mezar dixin nava fikara. 2015 ew sê mehê ewilî û 2016 sê mehê ewilî em didin berhev sedî sed zêde bûye. ilk 3 ayında 95 Birêz Bilîcî dazanîn medya Tirkiyeyê berê xwe nade raporên mafê mirovan û cî nadine raporan. Çapemeniya em bêjiniya muhalîf û yên kesên ku gorî nirxên çapemeniyê çapemenî dike ji xeynî wana ti kesik nêzîkên van pirsgirêkan hebe. Li Kurdistanê kuştin heye, katlem heye, vahşet heye, binçakirin heye, girtin heye, koçberî heye, li ser hemî mafan zaxt û zorî heye, lê çapemeniya em bêjin ya nêzên desthilatdarî ya jî em bêjin ya giştî li ser nasekine. Em bir baş zanim bedengiya ve bedengî pir tehlikeye. Yani haya kure ve bedengi bimînin. Bu da bedengi mi sver roj ve mafê mirova ve jwara jî lazım. Hêja gotinê ku Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bertek nîşanê raporên rêxistinên sivîl de ku taybet derbarê binpêkirina mafê mirovan de raporan amade dikin. Rêxistinên sivîl çend mehên dawî ji Cizîrê heta Îdilê her wiha ji Sûrê heta Geverê gelek raporan amade kirin û anîn ziman ku mafê mirovan pir zêde hatine binpêkirin. Racî Bilîcî daxuya kirin ku hebûna rêxistinên sivîl ji bo amadekirina raporan e da ku hêzê bidin pêşketina demokrasiyê û wiha dewam kir. Wana deşifre ku eşkere bike. O devlet gorî wî xwe dejvan pêlêkirina berde, dejvan kuştina berde, dejvan dijî hukukê biyarê ku dijî hukukê dike dejvan berde. Ev jî wezîfa me ye. Ji ber wê away di her du şert û mercide em ê wê wezîfê pêk bînin. Ti kesik nikare pêşiya vî îşî bideseknan. Yani li kud ve birave her Xeci Canfarqîn, Deng Amerîka, Amed.